Gencik aşkı kıski bu. Gorabu durum evanji zaf evktim bu durum vi genci ev fakir bu. Malatit kir tuhant talebe bu. Go aşkı kızık bu. Var hasile kelam Xwedaya Teala nasip kir ewerdu zewc. Zewcin nikahê wan çêbû, gerdayê wan çêbû, şevkê manu mala jin ew nîşanliyê wî pîrek ji mêrê xwe re got got dinya ev çi ava bûye ev çi xirab bû. Got Allah'ım senin. Got nizanî got got ji xwe ve ez û te bûne hebûdû em bûn qarîk xoca got yalnız heta tu vî dinya çi xira dibe çi ava dibe tu vî mîsalê neynî ez û te em jevrenin. Yalnız tu da sal jî nê ez ê me tu yê minî ez lêviyê te me gerek tu vî yanê bînî. Gorabû ew mêrik ew talebe kete dinyayê. Kete dinyayê heft sal me sualê wî nedît. Got roşkî sokakî de derbas bû tekirî zar û şwere didêzin. Bê ew kê bê xirxare ew got dorê min e ew got dorê min e li hev de. Ew zarok qirên kirin. Ev feqî jî li wan godarî dike. Havalkî wan ê dinat got ew çima li hev didin. Xwe sebir dinya ev sebrê ava bûye ev sebrê xira dibe. Acele nekin serî li hev nedin. Sabir ku wê sirê te jî bê. Got ew te got çi? Got min got xalo dinya ev sebrê ava sebrê xira dibe. Sabir bike. Acele neke wê sirê te jî bê hûn çima qirên dikin. Gorabû lê de feqî dageriya heta malê heft salî wî qediya. Heta malê Xwedê Teala pey wî de kurçoye kurkî dayê hê kurê wî serî wî serçokê dî wî. Razayîne derî ve kirketa diro ku yek wel be serî serçokê wî ye ya Rabbî got ez çome got ev jinê min dû min de yekê dinê dîtî ev çawa bûye got kêrik deranî ku lêv de ya min heft sal me ji xatirê ku dinya ev sebrê ava bû ev sebrê xira dibe. Ez ê vêgê lêv di malê xwe xirab kirim çike netîce dibî çi? Sabir kir sekinî qederkî me dî wî got oy kurê min got milê min êşiye xwe serê xwe ser milê min hilde way got demekî ev kurê te got wan şiyar kir got hermet ez heft sala giriyem min vêgê gîş malê xwe xira kiribû demekî dinya ev sebrê ava bûye ev sebrê xira. Ev basê bê.